Dem baş temaşevanên hêja dîsa bi xelekekê bi nav nîşana hozên kurdî hesina li midanî hoz ji bi gorî plana vê zindî hemû bi navê hozan nas kirî lê hesina wek wê wek hinek hozên din ne hoz in ew bi xwe êl in erebî dibê qebîle yan konfederasyon Ji ber ku dîroka wê gelekî kevn û kûr e, mîna dîroka me yê kurdî, ji ber vê yekê mêvanê min jî giranbuha Diktor Ehmed Beşîr Muhemed, diktor ne bijîşk e, na diktor e di xwendina xwe de, diktorê biyolojî ye û mamosteyê di zanîngeha Zaxo de ye. Silav û rêz ji te re. Êvar baş mamosta Elî. Serçava. Êvar baş bînerê ezîz û delal. Ez gelek kêfxweş im ku ez bûme mêvanê mamosta Elî. Ez karî pîroz dikim rastî ev karekî û tevgêrekî û xebatekî pîroz e mamosta Elî dike. Dîroka me Kurda şirove dike, dîroka hoz û êlê hesin Kurda şirove dike heta ku genc û xortê me zanin tarîxa me çawa ye. Rastî gelek êş û azar di dîroka me Kurda de ye. Bes hindek rûpelê zêrîn jî hene ve ez destxweşiyê li mamosta Elî dikim ser vê bernameyê û ez spasiya wî dikim. Belê. Ez navê min Doktor Ehmed Beşîr Mihemed ez neviyê Emerê Mistê me, ez Hesinî me, Duhokê rûtinim. Min doktora heye li biyolojî, ez mamostayê zanko me, Profesor Harîkar Molecular Biology, Heta vê gavê min serperiştiya 10 talebê doktora û macistêr kiriye, yanî min îşraf ser 10 talebê macistêr û doktora kiriye. Bes min hinek îhtîmamatê dîtir jî hene. Min yasa xwandiye, qanûn xwandiye, min dîrok jî xwandiye. Min sala 2013 kitabek çêkir, navê wê Dirasa hewla Eşîret el-Hesinyan. Zankoa Duhokê ev kitab belav kir û bi alîkariya mamostayê berêz Doktor Ebdulfetah Botanî. Rehmetiyê bavê min Hecî Beşîr ew serok hoza Hesina bî li Başûr ewî erşîvekî gelek dewlemend ji me re hêla rastî. Dîroka bav û bapîra nivîsî, tewsîq kir. Sicilek çêkir bi navê Binemalê Eşîra Hesina li Başûr ev sicil nik min e navê Binemalê Hesina Hemî tê de ne. Sala 1992 Şeceret Neseb el Eşîre çêkir sala 2000 ev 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 nisxeke li nik min heta vê gavê Şeceret Neseb ya Eşîre ya Eşîra Hesina li Iraqê li Baku li Başûr sê nisxe hatin çêkirin nisxek Vekirine Bexda Dîwan Eşair wekî wesîqekî tarîxî, wesîqekî dîrokî, nusxek mal Mîsir û ev nusxek li me maye. Belê. Belê mamosta. Belê. Baş e, ji xwe ta demek nêzîk jî min nizanîbû ku li Başûrê Kurdistanê hesina hene. Tenê min nas dikir û ez çûmi jî Bakurê Kurdistanê û li cem me li Rojavayê Kurdistanê ji wan re digotin û ji me re digotin em hemû digo mihacir Gog em di şerê cîhanê yê yekemîn diman û nizanîbûn ku çi ev hozana ya ev êlana çiqasî kevn in û mezin in. Ez ê pirsa yekemîn navê vê êlê. Gelo Ehmed em yekî pirtûka dibê Hesenan lo. Em li hêlek dibên Hesina. Li Hesena. Nav çi yê koka wê? Belê. Em ê li dûv dûv mesaderê jêderê ta dîrokî herin, dûv mesaderê tarîxî. Belê. Pêşî Hesina navî Hesen bî. Hesen bî. Hesen kurê Emer bî. Waliyê Cizîra Bota bî. Di wextê Emewiya de berî 1300 sal e. Taban di wî wextê de digotin Cezîret Ibn Umar. Yani Cezîret Ibn Umar çikî Hesen kurê Emer bî. Fe mesadirê tarîxî heta vê gavê jî Ereb yê Erebî dibîjin Cezîret Umar bin Umar. Bes em Kurd bijîn Cizîra Bota. Ve Hesen piştî bavê wî Emer hakimê Cizîrê emrê Xwedê kirî Hesen kete çûyîna wî de. Hesen kete çûyîna wî de ew pêşî Hesena ye. Pêşî Hesina ye. Ve wekî taban ev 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 pê zanîn ev melumat li kûrê de hatiye gotin kitaba Yaqut el Hemawî Mu'cem el Bildan ku sala 1220 hatiye nivîsandin. İbn Xeldûn. Di kitêba xwe de Tarîx Ibn Xeldûn taban tab'a Beyrût 1971 behsa Kurdê Husênî dike. Kurdê Husênî bijî Ekrad Husênî ye. Û behsa şerê wa dike di hemlata de û hemlatê di navbeyna îmaratê Kurdî. Di wî wextê de îmarat gelek îmaratê Kurdî hebîn newek minafese şer navbeyna we de bî. Hesina Ekrad Husênî dibêje rolekî gelek mezin hebîn şerê îmara dostikiya. Behsa kî salê dike? Sala 1406. Fadlan el-Umerî ew jî ew jî dîroknas e, xelkê Şamê ye. Ewî kitabek he bêjinê de Mesalik el-Absar sala 1349 hatiye nivîsandin. Ew jî behsa Hesina dike, bijî Hesenan, Eşîret el-Hesenan. Dîroknas Doktor Kemal Ehmed Mazhar ewî kitabek he bêjê di navê kitabê Kurdistan xilal Harb el-Alemiye el-Ula bêjê qebîla bêjê kanet Hesenan qebîle kebîre bêjê Hesena Hesenan qebîlekî gelek mezin bî bêjê koçer bî bêjê Sultanê Osmanî Selîmê yekemîn sala 1512 heta 1520 bêjê parçek ji wê qebîlê akincî kirin li ser ser sinûrê dewleta Osmanî li gel Faris û sinûrê dewleta Osmanî li gel Rûsya heta heta wî sinûrî parêzin. Yanî kî menteqê dibêjin menteqa Wanê û Moşê û çiyayê Elegazê li Ermînya dibêjin wê dê akincî kirin. Mewsûa Berîtanî Ensiklopediya Britannica dibêje Hesenanlî Hesenanlî bi îngilîzî dibêje it is large tribe of 3300 families Bêjê 3300 binemal in. Bêjê ya 110 gund hene li deverê Hinis, Melazgirt û Varto. Ev taban ev li Moşê ne û li Wanê ne. Ev li behsa dike. Rehalekî Berîtanî he navî Manswell. Ew dibêje Elekrat el-Hisênî ye û bên qewsên Hesena. Ew sala 1875 hat Rojava bî mêvanê Îbrahîm Paşayê Millî û behsa Hesena dike, Hesena dike dibêje Hesena di wî wextî de 350 mal bin navbeyna Cizîrê û navbeyna Nisîbênê de bî. Bijê 400 çekdar hebîn û 220 tiving hebîn bijê Rast e berevaniya devera xwe dikirin bes şuxulê wa çandinî bî û ziraet bî. Şamîlov ev muerixekî Kurd e xelkê Ermînya ye ewî kitêbek heye hewle meselet el-iqta' beyne el-Kurd ew jî dibêje eşîret el-Hesenî dibêje mezinê wê Tamir Tamir Axa bî li çiyayê Eregazê destpêka qernê bîstê behsê dike. Misteşriqekî Rûsî heye Yegizarov Yegizarov dibêje Qebîlet el-Hesenî Hesenî dibêje Hesen Axa serokê wê qebîleyê bî dibêje ez gel ez bi Hesen Axa re rûniştim min pirsyar jê kir min gotî de hin ji kûrê hatine gotî em gotî pêşiyê me ji Mezopotamya hatine yanî bîlad wadê Rafîdên berî 300 sal e bêje û Hesen Axa Heft babik jimartin. Gotî ez Hesen Axa me, kurê Tamir Axa me, kurê Hesen Axa, kurê Osman Axa, kurê Qelender Axa, kurê Dawud Axa, kurê Baqir Axa, kurê Mihemed Axa. Bêjê got, gote min binemala me hukmî li eşîrê dikin eve 300 sal e. Bêjê di wî wextî de Hesen Axa ratib hakimê Rûsî distand menteqa Qefqasya. Muqabilî çi? Muqabil لقاء ضبطه للكرد المتحركين في المناطق الخاضعة لروسيا القيصرية. بله. انور مائي كتابة خود بيجي الاكراد في بهدينان بيجي هسنان بيجي هسنان ضمن العشائر الكبرى في المنطقة الممتدة من طور عابدين إلى ديار بكر إلى موش إلى دياري والتي تشكل نصف دائرة. عبد الرزاق الحسني أو جي ديروك عراقية تابع العراق قديما وحديثا. بيجي إن قبائل الحسنيان بيجي حسنيان نا بيجي حسنان نا حسنان حسنيان. بيجي إن قبائل الحسنيان والميران والمسرش تقطن الساحل دجلة الأيمن في منطقة زمار. بيجي لسرافا دجلنا المنطقة زمار روش روش آفاي ميسل. Bijê dewrekî mezin hebîn hesine fi tesis الدولة العراقية. Bijê yani bijê dewrekî mezin hebîn hesinayê menteqa Zumar çêkirina dewleta Iraqî sala 1920. Bijê mezinê wa tu wextî de Abdulezîz ibn Umer bin Axa Mistê bijê müşareke kir şoreşa Tilehfer 1920. Bijê hêriş kirin ser qel'a Tilehfer cêşê İngilîz derxist qel'ê û piştî hingê babî namek rê kirin bo hakimê İngilîzî navê wî Kolonel Nolder tewqî'a 21 serokhozê Ereba û Kurda û Êzdiya gotin me divê hikûmetekî niştimanî li Iraqê were çêkirin. Belê. Ve mesadirê tarîxî hemî hinek dijin Hesenan, hinek dijin Hesinan, hinek dijin Ekrad el-Huseyniye, hinek dijin Huseyniyan. Bes hes her yek in, her hesina yek in. Belê. Belê her yek kun Ereb bi xwe nizanin bêjin hesina. Ez veya 100% bawerim tu jî zanî. Doktor Ereb nizanin bêjin. Belê, belê. Hesina. Ew ji xwe bên Hesena. Belê Hesen. Yani wek wek nimûne belkî wilo bihinvedanek li cem me gundek heye navê gund Kerbetilî ye. Kerbetilî Tiya ye. Hikûmetê navê wê kir hikûmeta Baas. Navê wê kir Til Betel. Til Betel. Mirovek çû nifûsê, çû nifûsê, jê gotin tu ji ku yê nifûsa te got Kerbetilî. Geriyan got me nedît sicilata de. Got belkî Til Betel e got na wallah got ez kerê xwe bi betelê we nadim. Ji wan re got. Îja Ereb yanî wana ev ya bê mebest bi rastî yana dibê Hesena nerîna min bê mebest yanî ne dibê bi rengek şofînî nav guhertine ew ê navê gunda bi şofîniyet diguherin. Em ê jî dîroka xwe saz bikin û em ê dîroka xwe binivîsînin û dokument bikin di riya zanyarên mîna te. Ji ber vê yekê tu hinkî li ser dîrokê jî axivî. Îja ez dixwazim ana nav li cem me cuda bû wek tu dibê hinek dibên Hesena Hesina, Hesenando dê hemû yek in. Û tu li hinkî li ser dîrokê jî peyivî û belavbûna wê. Ez dixwazim wilo wek bendek taybet dîroka vê êlê. Yanî mere kar nas bik ji beriya çend sala hatin xuyakirin bi navê Hesina ya Hesena. 500, 600, 700, Hemed Emîn Zekî sed sal nivîsan dibê 500. Gelo çi zanyarî li va te hene? Belê min gote te tarîxa Ibn Xeldûn yanî sala 1406 hatiye nivîsandin bêje El-Ekrad el-Huseyniye Huseyniye. Belê. Belê. Yani ev kevintir e, kevintir e ji Muhammed Emîn Zekî yani 500 sal e teqrîben. Belê. Bigure Doktor Hemed Emîn Zekî gava di pirtûka xwe berî 100 salî nivîsandî dibê hindik ji êlên Kurda dîroka wan vedigere 500 salî û ji navê Hesena jî dibêjin. Min got gelo ji pêvî Ibn Xeldûn yanî ana min nas dikin 100 600 sal ev êl çêbûye 600 Ti agahînî din ya jêder mesdernî din hene ku em bêjin berî vî hawî bi gelekî em zanin berî wê yî lê ti mesadir hene yan na yanî berî 600 Belê belê min gote te min gote te li ewê li li Fadl al-Umerî Fadl al-Umerî طبعا ew weke bijîngî historî yani yani dîroknas e xelkê Dîmeşq e Ebu Abbas Şehab Şehab Dîn Fadl al-Umerî bêjê ew derس tarîx el-umem kitabê Mesalik el-Absal basa Heseniyan dike Heseniyan basa Heseniyan dike belê. Baş e, dêmek anha me jî xweşik nas kiribe gelek kevnbûn bi gelekî kevn e. Te hinkî li ser belavbûna wan jî te axivî. Ez dixwazim wilo movik bi movik yanî bi tefsîl tu li belavkirina hesina li ku belav kirîne. Belê, belê. Li em ê dest pê bikin li li Başûr yanî Kurdistana Iraqê. Belê. Başûr hesina li devera Zumar in, devera Zumar pêşiyê me sala 1879 Emer Axayê Mistê pêşiyê me bî ji deşta Hesina hat. Ji deşta deşta Hesina taban wekî di navbeyna Qamişl û Dêrikê de deşta Hesina. Taban ew deşt jî yani wekî wekî pêşiyê me ji me re gotî berî 500 sala Mîrê Bota deşta Hesina da da Hesina da da serokê Hesina çukî Hesina serokê wa mêrxas bî hindek bajarê Kurda asî bîn ber Mîrê Bota de rabî serokê Hesina çû ew bajar standin deşt dawa berî ev berî 500 sala berê pêşiyê me sala 1879 Emer Axayê Mistê. Li gel 50 binemalê Hesina ji deştê hatin, hatine devera Zumar. Ji ber çi hatin? Çikî newek minafese çêbî li gel hindek hozên Hesinayê Rojava. Minafese çêbî. Nuqta dû jî piştî îmareta Bedirxaniya hilweşa. Çikî Hesina yani muwaliyê Bedirxan beg bîn, îmareta Bedirxaniya Bedirxan beg bîn. Ve hatine li Iraqê, hatine li mintiqa devera Zumar çiftik ava kirin. Çiftik, navê çiftika Emerê Mistê yekemîn gund hate ava kirin li devera Zumar. Piştî hingê Seyquba ava kirin û gundê wayê dîtir Birdiya ye û Hemed Axa û Xan e û Eyn Ewês e û Çembehîv û Çemleglek û Gozgîran û Şilîkî û Mihemed Reben. 10 gund in, 10 gundê Hesina ne. Hindek jê li Mûsil jî hene. Bajarê Mûsil jî Hesina hene, Duhokê hene û Sêmêlê û Zaxo hene. Belê. Taban li dûv amarê rehmetiyê bavê min, rehmetiyê bavê min sala 1992 5000 binemalê Hesina hene. 5000 binemalê taban ev ev çend sal ev zêdeyî ev teqrîben ev teqrîben 3 sal e ew jimare zêde bûye yani bige zêtir 10,000 binemalê Hesina hene li başûr. Li Rojava em were Rojava. Hesina li deşta Hesina ye. Deşta Hesina taban û hindek gundê wê şimal şerq el Qamişlî gundê wa Zihêrî ne, Xirabreşk, Dêrik, Pilêsî, Mozelan, Girik, Mameşûr, Zixata Emer Axayê Beşkî, Bêdarî, Tulûlî. Ev gundê Hesina yê yê li Rojava ne. Li Bakur Tirkiye, mintiqa Moşê ne, mintiqa Wanê û Melazgirtê. Cizîra Bota jî hene. Û li Hezex hene. Li Hezex gundê Nêrinciyê, Heysar, Rêzok, Qesrok, Selekon. Mintiqa Qiziltepe jî hene, Mardîn. Mardîn, Qiziltepe hene. Ew pismamên me berî fetrekî bî mêvanê te Hecî Şukrî ew şa pesniye. Silavê xwe jê rê dikim. Li Qiziltepe hene şa pesna pismamên me şa pesna hene û û dîv hindek amar amar yani hindek ihsaatê hinek munezemata dibêjin jimarê hesina li Tirkiye navbeyna milyon û nîv heta 2 milyon kes in. Belê. Li Îranê mintiqa Orimiye hesina hene teqrîben 500 binemal e. Belê. Her çar aliyê ulçayê Elegazê jî hene li Ermînya. Belê ew jî hesina li wêrê hene. Ve li hesina her çar aliyê welat hesina tewacida we heye. Belê. Belê rast hûn mezin in ji ber got sala 2013 de ez çûm Zozana li Bakurê Kurdistanê. Em çûn ew li cem wan her êlek her eşîrek qitaek wê heye. Cuda ye. Zozanek e. Tişkî wilo yanî ne wek deverê cem e Rojavayê Kurdistanê. Ez û apê xwe çûn şînekê el vegerê min jê got apo mamo kanî min got ka Hesena li ku ne me ji xwe me digot Hesena. Got wî çiyayî dibînê min got e got ew dikevin îja paş çiya. Çiyak di orta wan û sîpka de bû. Wala xwedayê dêmek yanî wek dibêje em bêjin çi wek dewleta herkê û muqataatê wan wilo cuda ne û erdê wan ne wek got pênc şeş êl eşîr gundê wan di nav hev de na ê wan tenê bûn ji xwe dîroka wan dîrokek gelekî gelekî kevnar e te anha te gelek gundê wan jî got Bibire mamosta li Diyarbekir jî hene li Wêranşehrê jî hene Hesina belê û heta li Erzeromê jî hene. Çikî pismamê me Hesinayê Tirka 24 an 23 mekteb vekirine heta mektebek li Erzeromê jî vekirine li Erzeromê jî Hesina hene. Belê. Ha rast e. Ji xwe gelekî gelekî belavkirî ne wek te got em nizanin wek pirs ê got li Ermînya gelo li ser ola Êzîdî ne yan Misilman? Misilman e. Misilman e. Misilman. Bes ez dibêjim neman yani piştî şerê navbeyna wa û Azerbaycan de çêbî neman yani gehiştine rexê Azerbaycan. Ha rexê Azerbaycan. Belavkirî ba li her çarperçeyê Kurdistanê hêvî me û karek gelekî pîroz hûn dikin ku hûn wilo hemû xwe didin ser hevdu. Tiştekî gelekî baş e, gelekî pîroz e. Silav rêz û serkeftin û piştgirtin ji we re ji bo vî karê pîroz. Tiştekî gelekî baş. Wek wek pirs karê doktor tu ji me re bêje hesina vê dîroka xwe yî kevnî kûr çi bûyer di çi bûyera derbas bûye ev êl? Belê. Ehdasa derbas bûye. Belê. Gelek bûyer hate serê hesina. Yani hesina gelek jê derbeder bîne, bîne penaber hesina. Hesina di dîroka xwe de kurdperwer in. Yani kurdperwer in. Yani hez kurdîtiyê dikirin, diviya kiyanek ji kurda werê çêkirin. Yani xane yani dastana dem dem sala 1600 û û mîrê Biradostiya wextê li ber şahê Îranê wextê asê bî navî Mîrxan yekdest bî çikî destekî wî hatibî birîn gotî Mîrxan yekdest bin ve mêrxasê wî hesina bî yani şafes nabî pêşiyê şafes nabî wekî Osê Hesenî ew xezindarî wî bî û birayê birayê Osê mêr û mêrxasê Mîr Begê yekdest bîn yê yê biradostî bîn ewa yanî mêranîkî gelek baş kirin wextê şerê cêşê ecem kirin. Li îmara îmara Bedirxaniya jî hesina hesina rolekî gelek mezin hebî. Yani îmara Bedirxaniya sala 1610 çi biye heta sala 1842 hilweşaye ve eskerê mîrê bota yani sê çarêkê wê hesina bî. Yani ez mithalekî ji te re bêjim Zaxo sala 1800 Zaxo asê bî ber mîrê bota de. Navî Hemko, Hemko Hesinî, Bawelî bî. Hemko Navî zilamê xwe birin, yê Hesina birin û çû Zaxo stand ji mîr re. Navî mîrê bota dêrik dayê de wekî diyarî. Ve heta vê jî dibêjin dêrka dêrka Hemko. Hemko Hesin ye, Bawelî ye. Belê. Li şoreşa Seîd Axa, Seîd Seîd Nexşebendî Hesina rolekî gelek mezin hebî. Ferzende Beg yê Hesenî ew mîrê ew begê Hesina ne li mintiqa Moşê Wanê ew rolekî gelek mezin hebî. Ew şerekî giran kirin û şoreşa Agirî ya serokatiya General Îhsan Nûrî Paşa dewrê Hesina gelek hebîn. Begê Hesina wekî Ferzende Beg, wekî Seyîdxanê Ker ew rolê gelek mezin hebî û piştî Taban Hesina rabî zerî barekî gelek giran dan çunkî Şêx Seîd re sekinî û şoreşa Agirî hatine bîne penaber. Bîne penaber û piştîngê gelek şiwa hatin bîne muhacir hatine Iraqê û wextê herba yekemîn de jî wextê sala 1917 wextê Osmanî dewleta Osmanî tevlî şerî bî dijî dijî Rûsya û dewletê Ewropî Cêşê Rûsî hat mentiqa Wanê stand, mentiqa Moşê stand ve gelek binemalê Hesina bîne penaber hatin. Hatin nik me hatine li Iraqê, hinek jî çûne Mîsir. Nisbeta me li Iraqê jî me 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 zerîbekî gelek giran daye. Yani em Hesinayê Iraqê sala 75 em hatin terhîlkirin ber Kurdîtiyê. Em hatin terhîlkirin, em bîne penaber, her pênc malê me Hesina avitin gundekî erebî heta em zimanê xwe ji bîr bikin. Sala 2003 û erdê me jî hemî birin û gundê me jî birin hikûmeta Saddam. Sala 2003 piştî rejîma Saddam roxa em carek dî vegeran ser gundê xwe û me gundê xwe ava kirin. 2014 carek dî Daiş hat dîsan gundê me roxandin û piştî hingê piştî piştî pêşmerga Mentiqa devera Zuma rizgar kir, em carek dî vegerane ser cihê xwe. Me gelek zerîbekî gelek giran daye, me me hesina di dîroka xwe de li her çar parçê welat li Rojava jî hesina gelek zerîbekî gelek giran dane. Yani rejîma Sûrî cinsiya we wergirt, cinsî stan, cinsiya we şiwasland, Hecî Dihamê Mîro yek ji navdarê hesinayê li Rojava Yani heta ta salê talî wextê çû ber rehmeta Xwedê jî her bê cinsî bî. Çû rejîma Be'siya li wêrê cinsiyê wa şiwastandin û Hîzamil Erebî çêkirin. Tehcîr kirin, erdê wan stand, ji wan standin, Ereb înan, Hîzam el Ereb. Fe me zerîbekî gelek giran daye ji ber çikî em miletê Hesin e, miletekî kurdperwer e, xakparêz e. Belê. Belê ji ber ku em miletek bindest in û gelekî hatine dagîrkirin, îhtîlalkirin welatê me, miletê me cengê dike û tiştê ji ê mezin, tiştê mezin ji wan tê xwestin. Hesina pir in, mezin in, kevn in, dêmek divê ku ê derîbê deynin, çare tune. Belê. Yani ez ez jî do komenta xwe ez dadixim. Mamoste Abdulbarî Etozê wek bixwînim wek tekezkirin û a Hesina jî binivîsînin divê Hesinan di hemî şoreşên Kurdan de beşdar bûn bi Bedirxan û Şêx Seîd û Îhsan Nûrî Paşa divê dikir li li Hesen jî divê Hesina jî dinivîsînin divê êgo gotina doktor tekez dike tekîd dike belavkirina Yê nivîskar Dilovaniya Xwedê lê Îbrahîm Xerîb Hesinî di kovara Mecella Jîn de ededa deha keziya de malûmat dibê rast e doktor rast dibêje belê xwe doktor pispor e rast e wek pêşî got nê pisporiya wî di warê zanistî de yî lê dîrok jî xwendiye û tiştê dibêje bi jêder dibêje bi masder dibêje. Ev tiştekî gelekî baş. Ana tu bûyernî din mane got em nas dikin. Hesina tu bixwazî bêje tu azad e. Te gelek tişt gotin xwe. Belê. Mamosta madem navê rehmetî İbrahim Xerîb hate gotin. İbrahim Xerîb însanekî roşenbîrê me hesina bî. Ewî rolekî gelek mezin hebî rastî. Ewî gelek vekolîn çêkirin, behs çêkirin ser hesina û ewî gelek têkilî li gel hesina li her çar parçê welat hebîn. Berî du heyva çû li ber dilovaniya Xwedê ve ewî rastî ew xebata wî ew xebat cihê rêz û teqdîrê ye. Dilovaniya Xwedê lê be, cihî wî bihuşta rengîn be. Belê. Ser vî karê pîrozî ku dikir. Baş e doktor bi xwe ew nav me nas kiribê ji ku hatî, dîroka vê êlê ji ku hatiyê û ez dîsa dibêjim me îro gem dibên hozên kurdî hesina ji ber ku plana zindî a di vê dema dawî de min daxistî vê kenalê me hemû bi navê hoz ji ber ku berê Gelek vîdyo hene bi navê êla doktor vî hawî zane lê bi xwe hesina ne hoz e ne eşîr e. Qebîle yî, ergo mezin e, tirkî mezin. Û tu li ser belavbûna wan jî te axivî û te hinek gundê wan jî gotin tu nikar hemû bê ji ber ku gelekî pir in gundê wan. Wek ana te jî got û Hemed Emîn Zekî jî dibêje li devera Mûşê wan wî digot 110 gund hene wê çavê berî sed salî gelekî pir in yanî gundê wan. Te hinek bûyer hinek ehdasnî jî ku ev hoz tê derbas bûye. Vî hawî ez derfetê didim anha 40 cem te hebe dibêje. Berî gotina tey dawî piştî wê jî gotinek tey dawî jî hebe. Belê ez min dibê ez taban hesina wekî te gotî hesina qebîle qebîle yani qebîle pêk hatiye ji gelek ji gelek babika. Yani babkê Hesinayê vê gavê seydan in, tornan in, malbatî ne, şiwêş in, şapesna ne, emerî ne, emergewrî ne, bawelî ne, kerra ne, beşkan in. Û gelek binemalê dî jî di nav Hesina de ne, ev e zêdeyî 200 sal e, ew jî wekî Hesina lê hatine. Yani me rêz û teqdîr ji hemiya re wekî Zihêrî, wekî Bêdarî, wekî Mala Seyid Hacî, wekî Harûnî, wekî Silûpî, Ev ev binemalê hacî ev 200 sal e bi Hesena re ne û xweşiyê û nexweşiyê bi me re bîn ve ew jî em hesab dikin Hesena. Bi divê ez behsa hindek navdarê Hesena jî bikim. Navdarê Hesena jî bikim heke tu mecalê dî min taban li dîrokê de wekî dîrokê de li em ê dest pê bike em ê behsa Tirkiya bikin yanî Bakur, Ferzende Beg tarîxê de dîrokê de navî gelek hatiye gotin. Şoreşa Agirî de Dîsa bêj doktor dîsa navî wî? Belê. Navî Ferzende Beg. Ferzende, Ferzende Beg. Belê Ferzende Beg yek ji begê Hesina ye di mêr û mêrxas bî Şoreşa Agirî de rolekî gelek mezin hebî General Îhsan Nûrî Paşa Seyîdxanê Ker, Seyîdxanê Ker jî ew jî yek ji begê Hesina ye, ew jî ewî rolekî gelek mezin hebî şoreşa Agirî de. Mala Silêmanê Ehmed, ew jî teban malekî ji begê Hesina ne digel Moşê ne. Eva dîrokekî gelek zêrîn he. Vê gavê neviyê wa neviyê wa hene wekî siyasetmedar û çalakvan Ercan Beg. Ercan Beg ew endizyarê kombîna hesina ye li her çar parçeyê welêt. Yani Ercan Beg, Enwer Beg jî he, Ercan Beg heyva 11 sala 2021 serokatiya şandekî hat ji Kurdistana Tirkiye hat, hate nik me bî mêvanê me. 65 maqul û rehsipî û axay hesina anîn teban wextê hatî cem me bî şahî û bî bî wekî dawatê û bî îhtîfalekî mezin berêz Seed axay Hesinî ew kurê xalê min ew çû îstiqbala wî kir piştî hingê rehsipîyê me Hesina wekî Elî Ebdulkerîm wekî Hecî Silêman wekî Emîd Emîd Reşîd û wekî Nezarê Hecî Şakir bi wacibê wa de rabîn rastî yanî wekî wekî hedesekî gelek mezin çêbî û deng veda li her çar arçê her parçê welat. Belê. Li li Hezex meselen me mala mala Muradê Abdulay Xelef hene. Ew jî malê mezin in, ew jî rolekî gelek mezin he. Abdulay Eliyê Ferhû jî he. Li Qiziltepe mala Hecî Bişar hene. Mala mala Enterat Mala Enterat mezinê wa Ehmed Axayê Enterat e, Ebû Salih li Cizîrê Hecî Şukrî he li Cizîrê Cizîra Bota mala Hesenê Bêzo he. Heyva sê heyva sê li teceme'ek çêbî Qiziltepe qisma me me Şahbestan wê de 2000 mirov kom kirin em dawet kirin em sih kes Em ji Kurdistana Iraqê çûne wêrê em bîne mêvanê mêvanê Ehmed Axay Enterad û Hecî Şukrî û Mamosta Munîr ve wêrê gotine me derkevine ser mesrehê rabî me behsa dîroka Hesina Şuare kir û di sê mihetê televîzyonê hatin teswîr kir ew jî bî hedesekî gelek mezin û deng veda li her çar parçê welat. Li Iraqê mesela Kurdistana Iraqê mala Mistê hene Mala Keleşê Hacî hene, mala Xelîlê Miho hene, mala Şukrî, mala Hecî Hemo hene, mala Birko hene, mala Remezanê Salih hene. Li Sûriye, li Rojava mala Ehmedê Hecî Ebdilezîz Filêsî ew pismamê me ne. Mala Mîro li Mozelanê ne. Mala Hecî Silêmanê Hisên Bawerî ew jî ew rolekî gelek mezin heye rastî û mala Enterat li Amûdê hene. Belê. Belê ji xwe mala Enterat cem el Dirbêsiyê ne jî ya. Belê vê gavê li Dirbêsiyê ne û li Amûdê ne û li Qizil Tepe ne. Belê. Belê ew pismamê me ne. Belê. Rêz û silav ji wan re. Belê. Belê. Doktor te te nav bi dawî kir yan tu bixwazi nav hîdin mane tu bixwazi bêjî? Belê min nav do bes hindek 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 heke tu mecalî bidî min du sê deqa ez ê ez ê ji te re hinek behsa tiştê dî jî bikim. Belê. Fermo bike. Belê. Belê. Du sifet nik hesinane. Wekî me xwandî û teb'an gelek gelek dîrok dîroknivî dîrok nas jî behsê dikin. Hesina mêranî û hesina xerîbdost in. Daimen çi kesê zulmî lê hatba kirin hat xwe bi hesina digirt. Hesina xwe bi hesina digirt û hesina teamila wa jî wekî hey wekî yekî hesinî kir. Yani ev sifeta ha nikene. Ez bijîna wa xerîbdost. Xerîbdost in. Nisbeta Medresa me çiftkê, çiftka Emerê Mistê li menteqa Zumar, Rojavayê Neynewa. Medresa me çiftkê sala 1924 hatiye avakirin. Gotê medrese tezahiriye. Yani bi sedan kes ji wê medresê tixerric bîn û şehade wergirtin û hinek jî gihane menasibê gelek bilind. Yek ji wa Şêx Ednan Îbrahîm Heqî. Mala Îbrahîm Heqî ew ew ê bî li Qamişlo bî ew li medresa çiftî xwendî. Emîd Zahid Şêx Salih mirafiqê Serokê Iraqê Ebdul Ebdulselam Arif sala 1966 hadîta tayarê hate kuştin gel Ebdulselam. Lîwa Ebdulezîz Hacî Ebdulezîz Müdür Şirtê Mîsil bî, xerîcî medrese Çiftgê bî, Müdür Şirtê Mîsil bî sala 2000 heta 2003. Kaptin Teyar Ferhan Hacî Mihemed Umer Mistê vê gavê Müdîrê Estûlê Boyê Tayarê Boeing 777 Siûdiyê ew xerîcî medrese Çiftgê. Fadil Mîranî Sekreterê Partî Hizba Demokratî Kurdistan ew xerîcî medrese Çiftgê. Fadil vê gavê Daimen dibêjê, dibêjê ez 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 qenciya hesina tu ca ji bîr nakim, çikî min medresa wa xwandiye û min xilas kiriye. Qazî Îbrahîm Elî Elî. Reîsê Mihakemê Mîsir yê berî vêga xerîcê medresa Tirkiye. Pêşiyê me bavê xastan bavê min rehmetî û bavê min Hecî Beşîr Rovanîya Xwedê lê be. Xelk teşcî dikirin, gotin berê xwe bidine xwendinê. Yanî wextê mêranî nema xwend. Ve vêga vê ez bawer nakim hoz hebin wekî hoza Hesina ji rêja xerîca çiş dixtora, çiş muhendisa, çiş ustadê camiê wekî Hesina hebin. Vêga gelek dixtor, pizîşkê bi nav û deng li Duhokê Hesina ne. Li Mîsil jî Hesina ne. Gelek muhendis, gelek mamostayê camiê vêga vê li zankoya Duhokê û li zankoya Zaxo û li zankoya Mîsil Hesinî ne. Gelek mamosta hene Hesinî ne. Ve Hesina ji mêj ve pêşî wa tecî tecî yanî piştevaniya we dikirin ku berê xwe bidine xwendinê û şehadeyê bilind wergirin. Bes axiftinekî axiftinek belê axiftinekî dumahîkê ez ê bêjime te. Belê vê gavê ilm el ensab dîv gotina bî. Yani dîv vê gavê ilm el ensab piştî yani tu xumanê ixtisasê min DNA ye. Vê gav biye DNA. Pismamekî me Doktor Raxib Hecî Reşîd ew cinsiyayê Holandî ye û mamostayê li pizîşka di kolîceya pizîşkî li Duhokê berî salekî çû fehsa DNA çêkir. Yani dibêjin DNA fingerprinting or DNA testing fehsa DNA çêkir. Derkevê gavê zêdeyî 120 kesa telefon pê re kirine. Ewa jî fehsa DNA gotine em pismamê te ne, em bab kê çarê anî pêncê dikine te. Kwîrê ne, Qamişlo ne, li Amûdê ne, li Dêrkê ne, li Diyarbekir in, li Moşê ne, li Wanê ne, li Elmanya ne, li Îngiltera ne. Yani wekî dairekî ye, wekî dairekî ye. Yani weke bijin şimalê Iraq, Rojava, Cenûb Şerq Tirkiye û parçek ji Îran. Ha wekî dairekî ye. Yani tewacîda ew kesê telefon bû wî kirîn li wê menteqê wekî dairekî ye. Taban ev DNA vêga vê vêga îsbat dike bi ennehu em hesina yani mesderê menbe'ê me yek e û em hemî mirovê hev. Belê. Belê tişkî gelekî baş e ku wilo ew bi xwe yanî em dibêjin nexşa Kurdistanê li hemû nexşa Kurdistanê ya ku bûyî çar perçe lê hene tiştekî xweş û pîroz e. Bi hêvî me ev karê ku hûn dikin hûn xwe bidin ser hevdû ez ne tenê ji bo êlê dibim xwe bidin ser hevdû. Ev qas mirov gava ku xwe bidin ser hevdû milyonek û di do sisê û çar gotina wan yek be û bi rêveber yanî ê wan îdare dikin bi rengekî netewî kurdî biaxivin em ê gelekî bi xêr bin. Heger di cîna de em bi siyasetê di riya partiya de sernekevin belkî Xwedê çêke di riya êla re gava ge ne ne bi wî rengê kevin em bifikirin bo Elî ez ser xwe bêjim rajim darê xwe û li xelkê xim na na ê di mezin timî xulamtiya êla xwe dike xulamtiya eşîra xwe dike û ji bo kurdîtiyê hûn ê tiştekî gelekî pîroz û baş bikin. Belê belê rast e rast e mamosta yani ez xwe ez jî ez te re me yani sed seda ez te re me me kurda me çi siyasetê çênekir bêje divê em berê xwe bidine em berê xwe bidine xwendinê û bilanê zariyê me bila hin camia xilas kin şehadê bilind wergirin û xizmeta miletê xwe bikin û em dîroka xwe parêzin rastî vê gavê dîroka me gelek jî hinda ye yani em divê em nivîskarê me roşenbîrê me barekî giran ser milê wa ye divê şirove bikin bigin tehqîqê bikin dîroka me kurda parêzin ji hindabînê ji reyayê ve hêviya me ew e bi-ennehu gencê me û roşinbîrê me vî erkî vî wacibî ra belê. Bi hêvî me ez ji temaşevanan re bêjim ê ku îro nih derbas bûne her carê ez wilo dibêjim gelî temaşevanan ne ku îro mêvanê min Doktor Ehmed Beşîr Mihemed li ser êla Hesina ev êla a gilce me gelekî bi qedr û rêzgirtin e ji ber ku him min dîrokayê xwendî him min xwarziyê wan Yanî lê ev gotina ez ê bêjim ne ku giş xwarz ez xwarziyê Hesina me ez ê bêjim na ji ber ku ez yekî kurd im ez ji wer dibêjim. Ev kenal ne tenê êla, eşîr, qebîle tewsîq dike diktor zane diktor dişopîne çê tiştê bi kurdiyetê bi girêdayî bi ji hezarê sala ta roja îro ez tewsîq dikim dokument dikim. Ji ez bi hêvî me ne ana xeleka me bi dawî bû diktor çû hûn bes werin nav her timî bişopînin. Rast dîsa dibêjim ji bo Tiştê girîng ji bo dîroka me wek ana diktor got, ji bo tewsîqê, ji bo dokumentê, ji bo em dîroka xwe bêjin, ne got dijmin û dagîrker werin dîroka me bêjin. Bişopînin vê kenalê û hûn sax neşopînin jî ma qey ez nikarim wek kurd ser hişk in. Encana me re ji bê wa bik a din dike. Fermo doktor. Mamosta tu karekî pîroz dikî rastî. Yani ev xebat û tevgêra te ciyê fexr û şanazî ye rastî. Û qenatê te wekî muteneffisekî ye ji me re rastî. Yani ev ez xwe heyveke min min cara ewil bi qenatê te vekir. Bes her roj ez çim qenatê te vedikim çikî wekî muteneffisekî ye rastî. Û îdaratê bi qenatê jî îdare mihenî ye û herefî ye. Yani professional. Yani rastî ev ciyê rêz û teqdîr ye. Û em wekî me gotî hozê Hesina hemî fexr û şanazî ne ji me re. Çi ferqî nîne navbeyna ne Hesina, ne Heydera, ne Mîra, ne Milla, ne Sîbka, ne Medbiradostiya hemî jî cî fexr û şanazî ne û em em iftixarê bi wan dikin û hemî jî pismamê me ne û birayê me ne. Belê. Gotina te bi xwe wî sana kiz datînim ser sînga xwe, gotina te, rêz û silav doktorê me. Tiştekî gelekî baş e û xwe wan bi nama xwe gihand temaşevana. Ez dixwazim doktor Ehmed anha eger tiştek li cem wî nemabe ji me re bêje wek agahî, gotina dawî ji me re bêje û ji temaşevana û ê di pêşerojê de jî li me gudarî bike. Lê gotinek te hebî din hebe fermo ke. Belê. Ez taban ev ez gelek spasiya te dikim te ev fırsat ev derfet da min ku ez qenadê qenalê te re derkevim behsa dîroka Hesina bikim û ez carek dî ez ez karê te pîroz dikim û tu ciyê fexr û şanazî ye û ez spasiya te dikim û rêz û silav ji bo hemî pismamê me Hesina yê ihtimal hinek jê me navê wan negotin nehatine bîra me bes hemî ciyê fexr û şanaziyê ne û em gelek iftixarê bi wan dikin û rêz û silav. Gelekî baş gotin kêş temaşevan re bêj gelî temaşevan ez bi hêvî min got tiştê we nivîsand min ji bîr nekir min daxist ser şaşê heger min ji bîr kir bijî li min bibûrin ji ber ku gotinê doktor xweş bûn me dixwest em bêtir guh bitênê û min nedixwest ez komentê we jî bo wilo bihêlim û ji guh nedêmê bibûrin heger tiştek ne bi mebest ne bi qest çêbûbe hûn karin xweşik binerin bê ka me derxistî yana ji xwe spas ji we re got we ev xelek şopan û ji bi hêvî min ku hûn piştgirtiyayê bigirin û bela bikin ji ber ku jêder û mesderê doktor anîn bi nirx û qîmet bûn. Anha ez bêm doktorê me doktor li Duhokê rûniştî doktor Ehmed Beşîr Mihemed dîsa ez dibêjim û wî jî ixtisasê xwe ku û mamosteyê di zanîngeha Zaxoyê de Ez gelekî spasiya te dikim doktor. Ez şeref bû ji min re ku tu bû mêvanê kanala me. Ez spasiya te dikim. Malî ava û em bi hêvî ne ku em hevdû bibîn û pêwendî jî timî me pêwendiyê û tewasilê bi hevdû re bikin. İnşallah. Gelek memnûn, gelek spas. Ser serê min, ser çavê min. Tu ciyê fexr û şanaziyê mamosta Elî. Spas. Zor spas. Silav ji bo hemî bênera re jî û ku ez spasiya wa dikim ku ku hatin yani weke bijîn اثني واحيي سعة صدرهم يعني حتى مجال دانا me em behsa tarîxa dîroka Hesen Aftin. Spas, gelek spas. Spas û hûn hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Xatirê we.